Ev mesela vekirna dergê sînorî nenihe. Lê ew xala gotxwaze Tirkiye digel Iraqê veke ew xal kuîdeke ye. Heyanha tu danistandin çêbûne. Serdana Davud yan jî Çavuş Oğlu peywendiya navê mijarê ev heye. Bele Dilşad dem baş bitin. Diyar esliha le gunde qarawila me, ku le aliye me dibêjne qarawila, le aliye di devera ovaku ye. Eve ev devera ya ku maweyeke dirêje, beri avan herişên dagirkariyên Hejda Şeibî û Supaya Iraqî bû vê devere ku 26 Oktoberê bû. Bas lê hat kirine ku ji aliye Türkiye ve ji xwe kevintir ji bas hat kirine ji aliye Türkiye ve li vê derê xaleka sinûrî di gel Iraqê da bêye tevekirin û êdîtirê ew Cimocola Bazirganî, ew li vînên Bazirganiyê li ser deriyê Birahim Xelîl hene bêne qutkirin. Ji xwe ev xale dikevîdet mabeyna her du xalên derwazayên sinûriyên İbrahim Xelîl û dîsan xala nivdewletiya sinûriya Pêşabûr ji da ku sêguşeya sinûriye. Awan Arman Cavan ya her sereke ji van herişin ve daviye yenser yani nahiye Rabia û dîsan Zumar û Sihêlajî ev der bû ku piştî derebîn ji hatiba dagirkirin ji aliyê wan ve yani ev ew dever bû ya ku digel Tirkiye û Iraqê bas lê hate kirin ku ev der jî bibe deriyeke sinûrî yani ev xale dibe nêzîktirîn xal ji bo Iraqê ku ji bêyî Kurdan ku vê derê bi başûra Iraqê û navrast ve girê ditin. Ji xwe dergehê sinûriyê Pêşabûr û dergehê sinûriyê Birahim Xelîl jî wî demî dikeftin jêr desalata wan da eger Birahim Xelîl tê nebanî li aliyê me destê rastê ku li rojavayê vê xalê fîşrabûr dikeve û li rojhilatê wê jî Birahim Xelîl dikeve. Pêşîn dema em hatine vê derê jî yanî polîsên wan yên ku li ser sinûrî nepasewanên wan yên sinûrî bi çend gulekan xwestin ku me dîrî vê derê bikin di ser serê me de tavê din. Çavarê tê te kirin ku ev xala sinûriya behs lê tê te kirin ku di du mehên dahatî da di nêvbera Iraqê û Tirkiya da bê te vekirin. Beşekê seredana Evrûya Çavuş Oğlu bitin Wezîrê Karûbarên Derveyên Tirkiya bo Iraqê jî pêşbînî tê te kirin ku behs li vê çendê jî bê te kirin. Bes ava ku cihê serincî el vê derê ev xala niha ku em lê ne di dest Kurdan da ye yani pêşmerge lê ye parastina wê distoyê hêzên pêşmergeyî da ye yani başûr û û rojava û rojhilatê wê jî hêzên pêşmergeyî lê ne û emniyeta wê bêjin bistûxa ve digirin diparêzin. Yani li vê derê cihê pirsyarê ye ku çawa ji bêyî rêkeftin digel Kurdan ev xale dê te çêkirin. Welew heta niha jî hîç karek lê nehatiye kirin yani hîç aliya tekiyan em bêjin kar kirin ku paye hatibine dirûst kirin ji boî ku pirek bê te dirûst kirin lê gel aliyê dî hîç tiştek xuya nîne lê xala ku çendîn mehe behs lê tê te kirin ku Tirkiya digel Iraqê dirûst bikit û bikite xaleka sinûriya pêguhor bo İbrahim Xelîl ev xaleya ku niha em lê weke me gotî li vêrê ku gundekê mesîhî û misilmanan heye qerewila ye li aliyê dî ji devera ovakoyê dilçe. Mere, sam ez xwazim bêtir li ser biaxivim. Bi rastî mesela ki yani ne zelalî tê heye. Ji zaxo ji Birahim Xelîl wexta tu bigire heyat bê vê xala sînorî çend kîlometr heye. Derdora yo got amaje pêkir dibin kontrola pêşmerge de ye. Wê em bêjin îdara wê nav parastina wê na heger bê damezirandin wê dibin destê pêşmerga ve carek din. Bele. Şu kadar şart eve beşek boş plana 26 Oktober ev herişe da girkariye bu serve devere hatiye. 16 Oktober, bale. Peşinci mi amaja pekir yani eğer bu bir rengine be, yani çarço ve ve herişe da ne be, yani dve bir rekeftin de gel kurdan vere imza kirin u ev khal bete vekirin. Yani le nahal roşhelat eme, Birahim Xelîl heş, Birahim Xelîl bu vedere nezi 20 kilometre andike veş. Şu aş vedere, ji bo xala sinûriya Pêşabînê ku ew jî xaleka sinûriya nêvdewletî ye başûr digel rojavayê Kurdistanê girê det û ev jî başûr digel bakurê Kurdistanê girê detin nêzîk 10 kîlometran heye yanî di nêvbera vê sêguşeya sinûrî da tune hêzên pêşmergeyî hene ya ku cihê serincê heybetî ye bêyî Kurdan eger hêrişkirin nebe û dagîrkarî nebe ev xale nayê tevekirin.